لگل نزدیکبوونا dema hilbijartina parlamento û serokkomariyê propagandaya partiyên siyasî li Tirkiye berfireh dibe. Rahmetli Menderes'i kabrinde. Serokkomarê Tirkiye û serokê AKP roja şemiyê li bajarokê Nazilli yê bajarê Aydinê bû. CHP zihniyetinin rahmetli Menderes ve arkadaşlarını idama götürenler kimlerdi? Rahmetli Menderes û hevalên wî kê ew ber bi darvekirinê ve birin. Ew zihniyeta CHP bû. Werin em wê masaya şeş partî ku mil bi milê terorîstan tevdigerin biya dibin masayê de jî ku dibe heft alî di çardê gulanê de dersekê bidine ku qet ji bîr nekin. 14 Mayıs'ta unutamayacakları bir dersi öğrenin. Eşine rastlanması pek nadir siyasi davalar oldu. Aydin bajarê serokwezîrê wê demê yê Tirkiye Adnan Menderes e. Ew di yekem darbeya leşkeriya eşkere de ku di sala 1960 de hat kirin li gel serokkomarê wê demê yê Tirkiye Celal Bayar hatin girtin û hevdê îlona 1961 hat darvekirin. Menderes bo dema 10 salan li ser hev serokwezîrê Tirkiye bû. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu serokatiya masaya şeş partî dike ku eniya herî berfireh a opozisyonê li Tirkiye. Roja şemiyê li Stenbolê tekez kir ku di hilbijartinên îsal de dawiyê li desthilata 20 salî ya AKP tînin. Onların tehditleri bizi yıldıramaz. Gefên wan me natirsînin, guşarên wan me natirsînin, çeteyên wan ên pêncalî me natirsînin, hêzên wan ên çekdar ên neyasayî me natirsînin, sadatên wan me natirsînin, ji ber ku garantiya me ya herî mezin ciwanên wî welatî ne. En büyük güvencemiz bu ülkenin gençleri. Ve bütün alkışlar Pirsa Kurd yek ji pirsgirêkên serekî yên Tirkiye û hikûmetên wê ye ku heta niha nîkarîne çareser bikin. AKP dibêje pirsa Kurd çareser kirine. Eniya opozisyonê behsa pirsa Kurd nake û di çarçoveya demokratîzebûna Tirkiye'de danûstandinê li gel wê pirsê dike. Li gor rapirsiyan di vê hilbijartinê de dengderên Kurd rola yekalîker dibînin. Her aliyekî siyasî piraniya dengderên Kurd bi aliyê xwe de nekişîne, zehmet de serkeftinê bi dest bixe.